Di vê bangê de weke gelê Kurd, weke hemû dostên gelê Kurd û hemû dostên Rêber Apo bi taybet, hemû kesên ku li bawerî, bîr û hêviyên wan bi Rêber Apo heye, li vê bangê xwedî derdikevin û weke ku me dît û em dibînin îro mijara sereke ya cîhanê rewşa gelê Kurd, Rêber Apo, bi taybet rewşa Tevgera Azadiyê pkk ye ku em bêjin pkk dema ku ji şeş kesa dest pê kir û niha bi milyaran e, Yanî em bêjin bi milyona ji derbas kiriye ji ber ku cîhan lê xwedî derdikeve. Ev banga dîrokiya ku Rêber Apo kirî ne bangekî ji rêzê ye û hemû kesên ku di vê orê de bedel dane, tekoşîn kirine, îro ji li hemû qadên jiyanê, li hemû çiyan tekoşîn didin meşandin. Tenê rêbazekî heye, her gotinekî ku Rêber Apo dike ji bo me Ferman e, ji bo me pîroz e û ji bo me rêya avakirina jiyanekî nû ya azad e. Bi rastî jî her çiqasî em bêjin me gelek bedelên giranbiha da û di heman demê de gelek tekoşînên pir mezin hatin meşandin, gelek lehengên me hatin em gihandin vê astê. Bi rastî beramberî wî ya jî em bêjin gelê Kurd giha merheleyekê ku îro li cîhanê bi navê û deng bûye, ji bo viya em hemû li bendê bin ku em silavekê ji Rêber Apo bigirin. Cara duyemîn demê ku me silav ji Rêber Apo girt, Rêber Apo gotibû ku kesê li pişt banga min ez silavê xwe jê re dişînim. Tê wê wateyê ku em hemû li benda wê silavê bûn, em hemû piştgiriya Rêber Apo dikin û heya fîzîkî ya azadî a Rêber Apo Em ê tekoşîn bikin. Weke tê zanîn banga Rêber Apo bê bersiv nema ji aliyê hemû gelê Kurd, hemû azadîxwaz, bi taybet ji aliyê PKK'ê ve ev daxuyanî pişta wê hat girtin û daxuyaniyekî hate dayîn erênî ye. Em weke Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî jî bê dudilî çi dibe bila bibe, Encamên ku ji Rêber Apo were, biryarên ku ji Rêber Apo were, pêşniyariyên ku ji Rêber Apo were, em ê bê dudilî, bê ku em bê bê ku em dudilî jiyan bikin, em ê li pişt wê bin, heya dawiyê em ê lê xwedî derkevin, em ê ji niha û şûnde berxwedana xwe hîna mezintir bikin, bê Rêber Apo jiyan nabe, bijî, bijî, bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe!